Îca dibê ga firîn û ga meşîn heta gihan Filestîn. Xwe xelkên bajêr hûr û gir tevan karê xwe zû kir. Xwas û peya hemî çûn pêrgî mîrê mezin bûn. Xweş xweş hate gote wan li eywanê bû mêvan. Her du mîran şev û ro pevra kirin geft û go, go ey şahê serbizêr ez hatima gilyê şêr, gerek wî daliqîne tola me jê bistîne. Silêmanê kês cihû pirsek nexweş daye rû, go ez mûkî dûvê şêr nadim bi 100,000 mêr. Mîr rabû ser lingê xwe lê vegerang dengê xwe, go ji niha ew çarê dî bi nerçi bê serê wî. Silêman jê nebû tirs, nexist serê xwe ev pirs. Mîr nivîsî yek ferman şand bajarê Muristan, li ku şêr hûn bibînin çavê wî zû derxînin. Sêrê sorî pir qelew ji êvar de kete xew. Morî rabûn wekî mêr ketin poz û guhê şêr. Şêrê sorî qirbelek nava rojê bû kelek. Hudhud gote Silêman ka ew şêrê dergevan kurê Dawid pê kinî. Hudhud gote ez benî ewî şênê hunermend min dî şêr dibûye mend. Morî tev de bûne yek kuştin şêrê şe'belek. Arîkarê egîtî morî kirin rûsipî ta ku Kurd û Kurdistan nebin wekî Mûristan, ne ji bajar û ne ji gund, tev dî nabin serbilind. Got tena bi mêr û zêr em ê çawa herin şêr. Torîk û şêr û keftar dî me bikin tar û mar, bê egîtî em dijîn, lewra em bûn cegerxwîn.